Silav û rêz. Di xeleka dî de em gehiştine wî derencamî ke cîhan berev du xalên serekî ve çît bi şêwekî gelekî mezin ew jî berelayî ke me gotî enerkî, fewza ya duwê jî siyasetin hêzê. Hêz tehekûmê diket. Bo me diyar bû ke ew sîstemê Emrîka û Rojava danay bi xwe ser binemayê dam û dezgehên navdewletî û ser binemayê bihayên hawbeş, ser binemayê yasaya navdewletî ev e hemî eb xwe bi taybetî Emrîka hêdî hêdî ev e ji nav birin. Ji ber hindê cîhan berev hêzê ve çû. Di vî haletî de dê çi peyda bî? Di vê haletî de dê tirs peyda bît bo her dewletekê li dinyayê xirekê. Çi ev dewlete em bijîn ser mistewayê navdewletî wekî em behsê China bikeyn, Hindê bikeyn û Rûsya bikeyn yan jî heta ser mistewayên herêmî yanî çi behsê Rojhelata Navarast bikeyn û yan her dewleteka dî bike dê tirs peyda bît. Wextê tirs peyda bît îden dewlet diviyabin Îhtîyatatê xwe welgirin an jî bere findê ve biçin ku ew dê bi xwe çi order peyda ken yanî çi sistem peyda ken an jî ew dê bi xwe çi biha peyda ken pêk ve vica dê tehalufat çêbin û careka dî hêz eb xwe eb xwe dewlet ewilî dê îtîmadê ser xwe ket ke hêza xwe gelek zêde ket geleka giring e çinkî nizanî dika hemî gava hatma tirsiyê de û nizanî dê berevkîrê ve çî sistem an jî kî dê dijminkariyê li ser biket. Ewil dê îtîmadê ser xwe ket ke hêza xwe zêde ket û ya bo me diyar bû jî di van sala de çawa dewlet ya berev siyasatên em bêjin perepêdana hêza xwe, zêdekirina hêza xwe çi ya berhingariyê bî çi ya hicûmî bî. Gelek dewleta li Ewropa û heta China û Rûsya û welewe ve hindekî dimijîlin bi şerî jî ve û heta Emerîka jî. Û em bêyîne Rojhilata Naverast jî ser hin nefsî tiştî ye. Em behs dikeyin Îsraîl û Tirkî û Îran û hemî berev siyasatên hêzê veçin. Ev e xalek. Xaleka dî ya hey dewlet îhtîmale hey ne bes bi zivirî te ve xwe çinkî ew bi xwe bi xwe neşêt îhtîmale guhorînê sistemî de peyda ket yan sistemekî dî peyda ket yan jî orderekî dî peyda ket dê zivirî te tehalufat e. Yanî dê zivirine êk û du. Sehkeynê meselen Ewropa evrûke. Heta Ewropa bawerî bi Emrîka nîne. Ewropa piştî Emrîka ew serederiya li gel Putinî hate kirin berî nûke cuda ji Ewropa û Ewropa bi çi hesab nekir. Yanî tu wan em bijîn danûstandinê di gel Putinî kirîn û Zelenskî kirîn di sehkeyê Ewropa bi quwet hate ser xetê. Elmanya, Brîtanya, Fransa gelek nêzîkeyê ku dibin ke bêjine Emrîka em qebîl nakeyn. Ew ew çareseriya tu bo Ukranya dikey Ewilî em jî asayîşa xwe an jî em jî parastina zemana emna Ewropa xirekê bête kirin heta em razî bîn. Di sehkeyê careka dî Emrîka heta radekî Ewropa jî vê carê hîne ser xetî bo danûstandine. Di sehkeyê di heman dem de meselen China û bi taybetî van Berî du sê rojeka ku em bijîn kopitka Şengahay bû hemiya diyar bû ke quwetên here mezin evrike komê dibin ser hindê behsê hindê bikin ke dinyaya berev guhorîniyekê ve çîd. Wekî reîsê China bi xwe jî got dinya berev guhorînê ve çîd. Ew orderê me hey nemaye. Dirist e ew rolê ku pêdivî netewê nêdigirtî biket nemaye. Îden tiviya bît em zivirîne hevkariyê em zivirîne tehalufata. Di hesab ke China û Rûsya û bi taybetî jî yê miadele tê de gelek yanî metirsiyê peyda biket bo Emrîka û bo Rojava xirekê hind e. Hind geleka zarûrî bû, geleka em bijîn here esasî bû di vê qîmê de peyda bî ku ne bes li BRICSê ye, ne bes canibê aborî bes îhtîmal e biçîte canibê siyasî jî û biçîte canibê em behsê hindê bikeyn ke îhtîmal e di musteqbelî de biçîte canibekê eskerî jî. Îden Hind, Sîn, Rûsya bi taybetî ew dewletên ku xwe danin, xwe dan hezaretin zî bi zî tenazelata bo Amerîka nakin. Û îhtîmal e Hind di musteqbelî de bibîte amilekî, fakterekî her eserekî guhorînê sertanserî li sistemê navdewletî de peyda bî. Bi taybetî ew xeletiya stratejîya Amerîka kirî ke zextekî gelekî mezin li ser Hindê peyda kiriye û terîfê gelekî di gumrikiyê mezin ser Hindê sepandîne û zextekî jî ser ket ke îlaqatê xwe ger Rûsya an jî naft û xaza Rûsya nekirî. Taban Hind vî tiştî qebîl naket. Hind ne dewleteka biçîk e û xeyaratê teyne yan jî kem bijîn opşinê teyne. Yekî ji wan eve ye tehalifekê li gel China biket an jî nêzîkbûnekê bo China û bo Rûsya biket eve dibîte qutbekê alemî. Welew eve hemî. Dewlet hesabata bo hindê dike ke eve peyda nebî. Bi taybetî Amerîka, çikî Amerîka di hemî pêkola ket ke hêzeka dî beramberî wê peyda nebî. Îden siyaseta dinyayê berev hêzê ve ye. Sistem nema, Umma Mutehîde çi rol nema, Encûmenê Asayîşê çi rol nema, Yasaya navdewletî çi rol nema, mehakim û dadgehên navdewletî çi rol nema, mafê mirovî tişteke mucerred gotinek e, Demokrasiyet mucerred şiarek e, an jî kem bijîn guhorîna demokrasî û aştiya sertanserî. Îden em pitir nêzîkî çi dibîn? Em pitir nêzîkî wextê em bijîn siyaset bo siyaseta hêzê îden em pitir nêzîkî nakokiya çîn û careka dî em pitir nêzîkî şera çîn. Ca çi ser astê navdewletî çi ser astê herêmî. Em bên evro ke di vê xelekê de zêdetir me divêt em behsê Rojhilata Naverast bikin ku ew di vê hawkêşeyê de çawa ye û sehbeta hêzê li vêrê çawa ye. Yanî em bên sehkeyna Rojhilata Naverast otomatîk em dibêjin ew jî careka dî wekî sistemê navdewletî hesaba orderî order tenîne, orderê navdewletî tenîne. Be tu bêya Rojhilata Nav wextê em tên behsê Rojhilata Naverast keyin em behsê hêzê here serekî tu Rojhilata Naverast keyin. Çikî ne meqûl e ez behsê gelek rolekî bideyne Qetar yan Behrên yan van dewletên here biçîk yanî. Bes em behsê dewletên mezin dikin ke şên guhorînê sertanserî li Rojhilata Naverast peyda bikin. Em behsê Îsraîl dikeyin, em behsê Îranê dikeyin, em behsê Tirkiya dikeyin, em behsê Misrê dikeyin û heta radekî jî em behsê Siûdiya dikeyin ke dewleteke xelîcî ya here mezin ke bi şêt xelîcî xirekê em bijîn heta radekî yanî kartêkirinê li ser ser hawkêşa siyasî bikete li deverê. Wextê em tên sehkeyna Rojhilata Naverast, meselen destpêkê quwetek peyda bû wekî wekî Seddamê meselen îhtîmal îhtîlala Kuwêtê kir, ser pêçî ser yasa navdewletî kir yan jî ser ser sistemê navdewletî yan jî serweriya dewleteka dî dê sehke hêşta hêşta ew orderê Em bijîn heyl siyaseta navdewletî de kar kir. Hemî pêk ve hevrabûn ser hindê ke naçibî serpêçî ser serweriya dewleta bête kirin yan jî îhtîlala dagîrkirina dewleta bête kirin. Dê sehkeyê Rûsya hevrabû, Sîn û Ewropa û Amerîka hemî pêk ve û li gel dewletên dewrûberên çi Xelîc bît çi wê vetir bît heta Misrê hemî pêk ve hevrabûn ke naçibît Serpêçî ser dewletê bi çike ve metirsiyeka mezin e bo seqemgîriya Rojhilata Naverast. Bes evro ke eger em bên sekên ew waqe evro em tê de jî pa boçî meselen Îsraîl her tiştekî bivêt, her serpêçiyeka bivêt, her şerekî bivêt ya dike tu kesek neşê çi bêjî tê. Eve pisyara here cewherî ye ke teqrîben ew menteqa em tê de ye. Yanî nû ke bo nimûne îhtîmaliyeta gelek şera heye. Yan em ê di gelek şera de jîn. Çi bigire Îsraîl bigire, Îsraîl û Sûriya bigire, careka dî Tirkiya bigire ke îhtîmala heye daxilî şerekî bî. Îran already ya daxilî şerekî bû yanî behsê Iraqê bikeyin ke îhtîmala heye şerek li Iraqê jî be. Sehke van şera xireka fakterê here serekî tê de Îsraîl. Fakterê here serekî tê de Îsraîl. Sehbeta Îsraîl heta em têbigehîn, em dê ev rûke bes behsê hindê keyn ka tevkîra stratejîya Îsraîl bo hêzê çawa ye. Ew çawa ew şêt ehdafê xwe, armancê xwe bi dest xwe ve bînît, ev ji bona wê û heta berî bona wê û heta nûke ser çi esas serederiyê gel Rojhilata Navarast diket. Paşê dê ên xelekê dibê de dê behsê Îranê keyn û Tirkiya keyn û deverê xirekê. Bes ev rike fokesa me ser Îsraîl çikî geleka muhîm e ev ew hakêşa Rojhilata Naverast xirekê peyda dibît û gelek car ew nakokiyê peyda dibin û ew şerê peyda dibin fakterê here serekî tê de Îsraîl e. Yanî an bijîn fakterê hewbeş tê de careka dî Îsraîl e. Eger em bên sehkeyne bûna Îsraîl û heta berî bûna Îsraîl jî Ser du sê fakterekê here serekî Îsraîl stratejiyeta xwe ya danay bû Rojhilata Naverast. Hemî jî girêdayne bi hêzê ve. Yanî ne ser esasekê order ye, çikî me order nîne, me hawbeşî nîne. Hawbeşî nîne navbera Îsraîl û Tirkî û Îran û Siûdiya ke em çawa Rojhilateka Naverast de seqamgîr peyda bikin. An jî ke em dibijîn em asayîşa me ya hewbeş An armanca me bo asayîşa me hewbeş çi tişt e? Çikî me heve nîne, îden dê çi ête cihê wê? Hêz e. Îden hêz hevalê xwe peyda nake. Yanî hevalekî wekî xwe qebîl nake. Eve eve siruştê hêzê ye. Yanî hemî mirov heta daxilî mirovî de mirovî divêt ji hemiya pêztir bît û kesek wekî mirovî nebît. Îsraîl ser vî esasî ya hatiye damezrandin. Îden ez dil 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 de deverekê hême damezrandin an jî dê peyda bim ke mesaheteka geleka biçîka heye. Yanî Îsraîla nûke Meselen bêyî em behsê Zeffê bikeyn, Zeffel-Xerbiye û Xezze û bêyî ew meşrûê Îsraîlê mezin em behs bikeyn, nêzîkî 20,000 kîlometre e meselen. A û li bîdayetê jî hinde nebû û mastira lê kirî, yanî li 48ê hinde jî nebû. Îden Îsraîleka biçîk beramberî Misreka geleka îmlaq, yanî ke mesaheteka hey 50 cara temetî Îsraîle Siûdiyayeka îmlaq ke 100 cara temetî Îsraîle Îraneka îmlaq nêzîkî 70 cara temetî Îsraîle û Tirkiye yanî ke ke em bijî nêzîkî 35 cara temetî Îsraîl. Ev hem ev dewlete hemî Ev ne ew hêzê here mezin li deverê ke Îsraîl peyda bît li deverekê û ev hêze xirek tê de hebin, ew mesaheta biçîk faydeyê Îsraîl nake. Îden êk xala here serekî Îsraîl eve bû ke em peyda keyn ke Îsraîleka vekirî bît. Em bêjê eva nuke dibêjinê Îsraîla mezin an jî ku gelek îhtimale bîr û têrwanîn hebin derbarê ka Îsraîla mezin çend e. Bes Îsraîla mezin geleka mezin e. Yanî Felestîn xireka bin destê wê ve, beşekê Sûriya bin destê wê ve, beşekê mezinê Siûdiyê bin destê wê ve, beşekê Misrê û heta digehiya Iraqê. Yanî Îsraîla mezin geleka mezin e û Urdun jî heta radekê beşekê mezinê yê bin vê xerîta he Îsraîla mezin. Yanî Îsraîla mezin peyda bî ew jî dê xwe îhtîmalê milyon kîlometre yanî yanî dê dê çend cara ji xwe zêdetir lê yê eva nûke heye ke 20,000 kîlometre. Yani Îsraîl geleka biçîk e. Kurdistan du cara temet Îsraîl e. Yani Kurdistana em behs dikeyn ke ke Hewlêr û Duhok û Silêmaniye û Helebçe yani ev ev çar devere me hebin yani du cara temet Îsraîl bî. Îden mesaheta coğrafî ne di salihê Îsraîl de ye. Îden ez dê çi kem? Mefrûz e ez sinûrê di xwe berfireh kem. Mefrûz e ez Îsraîleka mezin peyda kem coğraf. Heta ez Îsraîleka mezin peyda kem, îden ez dê muhtac bim çi kem? Ez dê muhtac bim şera bikem, ez dê muhtac bim îhtîlalê bikem, ez dê muhtac bim xelkî bi derêxim. Yani heta ev rûkê eval meselen bo nimûne Xezze û Zeffel Xerbiye çê bît sehbet ne ev ye îhtîwa a van biket û ferza siyadê bike. Çunkî heta nûke ege Îsraîl îhtîlala van her du devera jî biket, careka dî ew nifûsa Felestîniya li gel ew ew erebên daxilî Îsraîl de dê temetî nifûsa Îsraîlê. Di vî haletî de Îsraîl ne jî destê aba van ket û îhtîmala şerekî û îhtîmala nakokiya û îhtîmala guhorîna sertanseriya demografî daxilî Îsraîl jî de peyda bît di paşerojê de. Îden tiviya bît em beşekê mezinê ji van Felestîniya xireka bi derêxîn û eve jî teb'en ser hesaba Misrê ye, ser hesaba Urdun e, ser hesaba menteqê xirekê ye. Îden eve xal e. Wextê ez îhtîlala dikem ez careka dî ez dê çawa şêm van şera xireka bikem çunkî ez îhtîmalê şerekî li gel gel Misir bikem, şerekî li gel Urdun bikem, şerekî li gel Sûriya bikem, şerekî li gel Îranê bikem her her terefekê hebît di vê miadela em bijîn berfirehbûna Îsraîl yanî pêzbûna Îsraîl îden ez mihtacî şerekî me. Îden dê ça dê çawa em bijîn xwe hazir dikin bo vî şerî ev e bo stratejiyeta xwe ser du sê binemayê dî danayê hêzê. Êk min quweteka hinda em bijînê ya teqlîdî yanî ya ya debabe û teyare û ev e sewarî xwe ev ev e quweta teqlîdî ye. Min hin quwet hebît ke çi dewlet çi bi kit çi bi kom neşêne Îsraîlê bi tenê. Yanî neşêne Îsraîl. Ev tenê şête van. Yanî xwe bêy harîkariya navdewletî jî. Welew harîkariyeka mutlaq ya hebûye her ji kevin de û heta nûke. Bes Îsraîl hin quwet hebît ke bi şêt şerê van dewleta bike. Çi heger dewlet tenê hatbît çi dewlet hindek xwe kom biken wekî şerê 67 û 73. Ez bi şême wan. Ev e em bijîn şerê teqlîdî quweteka hinda mezin be. Bes ne şert e. Eve ne şert e bo te zemana emna te peyda ke. Çikî du sê dewletek bi quweteka, textîteka stratejî ihtimala Îsraîlê ji nav biben. Bi carekê ji nav biben. Çikî Îsraîl geleka biçik e. Yani du sê quwetek, quweteka berrî, quweteka cewî, quweteka behrî pêk ve şerê Îsraîl bikin ez yani bêguman dê Îsraîl ihtimala ji nav biben. Hemiyê ji xerîtê xirekê mesih bikin. Îden tiviya bît min quweteka dî hebît ke kesekê dî ew quwete nebît. Eve bû pî an jî kem bêjîn stînê diyê serekî yê quweta Îsraîl eve bû ke em quweteka newewî peyda keyn û nehêlîn jî çi dewlet li menteqê quweta newewî hebît. Em tenê bîne xudan quweta atomî, her careka em ketîne ser çûkêt xwe, sistem ji nav çû, Îsraîl ya musteid e bi kar bîne. Û îhtîmal e li beramberî Xezze sehbet hebûne ke qumbeleka atomî bi kar bîne. Welew pitirê şeş qumbelêt wekî Hiroşîma heta nûkeyê bi kar îne ke ke xirab xirabkirin yanî tedmîr quweta tedmîrî Pitirê jî bikarînin bes yanî quwete qumbeleka atomî jî bikar bînin. Heger sibahî li gel Îranê jî ez ketime ser çûka ez ê misteedim quweta atomî bikarînim. Bes Îran naçe bît quweta atomî hebî. Çunkî heger hebû ez neşêm bikar bînim. Çi şikla ez neşêm bikar bînim? Yanî dê çi peyda bît? Dê li vêrê hevsengî peyda bît yan jî em bijîn paşveçûn peyda bît. Dê deterrence peyda bît, red'e dê peyda bît. Î Îsraîl dê bes bi şerê teqlîdî çîte dewleta etomî. Heger heta şerê teqlîdî jî bo dewleta dî jî heger kevîte ser çuka ew jî ya berheve quweta etomî bi kar bînît û sistem ji nav neçît. Îden Nahêlim Îran bîte quweteke atomî, heger bi şer bît, heger bi uqubat bît, heger bi her tişteke bît. Nahêlim Iraq bî bîte quweteke atomî û zerebata dê li munşeatê wê atomî de û Îsraîl kir salê di heştêya de. Nahêlim Lîbya bî bîte quweteke atomî bi rêka Amerîka dê ew ew munşeatê teyên xirekê ji nav bibeyn û fi'len jî ev e peyda bû. Yanî her quweteke atomî. Heta nûke behsê hin dike ke nahelîn Pakistan jî çîkî quweteke atomî ye û nêzîkî Îranê ye û bu'dekê îslamiyê hey ke eve jî naçibî tevî. Bes pa ya hey Pakistan xilas wextê hebû geleka bi zehmet e tu şinîka bê ji nav bibe çîkî ew jî dê gehîte wê qonaxê ke quweta atomî bikar bînî. Îden tu viya bît min quwetek hebît Îsraîl ser vî esasî bû ser vî stûnî. Ke fi'len jî nûke Îsraîl li menteqê ew bi tenê quweta atomî ye û kesekî dî nîne ev quweta atomî hebî. Ev e jî xaleka dî. Xala siyê ev e ye heta tu tu pîlerê siyê an jî kem jî stînê siyê ev e heta tu bişê van şera xireka bikeyî berdewamiyê bikeyî û îhtîmalê hey tu bigehî em qonaxekê ke Tu bi tenê neşê şera berdewam bikey û fi'len jî haletê Îsraîl ev e bû. Ev e bû ke min de'meka dewliya mutlaq hebît. De'meka dewliya mutlaq hebît ew jî ji layenekî ke diplomasiyen el Umem Mutehîde, el Meclis el Emin, et mîdyaya navdewletî de bi rêka siyasî, bi rêkên zextê, bi rêkê ew uqûbata bi kar bînî ser wê dewletê eva Îsraîlê têşînît û careka dî ew xwe yanî ya ber hev bît şera bo Îsraîl biket û de'mekî mutlaq bo biket yan jî bêdengiyeka parastineka mutlaq bo Îsraîl biket bo her fi'leka biket ew jî Emrîka bû. Emrîka extê Îsraîl peyda bû, Emrîka mezintirîn quwet bû. Baştirîn baştirîn nebû ji Emrîka bo bo Îsraîl. Me û her ser hindê re jî Emrîka fakterekî dî jî hebû ke gelekî nêzîkî Îsraîl bû. Ew jî canibê xaseten em bijîn kartêkirina Sehyûniyeta Mesîhî yanî ne em ne behsê Sehyûniyeta siyasî dikeyn. Çunkî bahra pitir ji siyasetmedarê Emrîka Sehyûniyê siyasî ne ke îmanê wicûda Îsraîlê hey, berdewambûna Îsraîlê û careka dî hîmayeta Îsraîlê. Eve hemiya îmana pinde. Hemî siyasetmedar e, hemî reîs e, hindî hatîne ser hikmî. Bes reîs ji reîsî jî ferq e. Yê hey Sehyûniya Mesîhî ye wekî Joe Bidenî ke hema Îsraîl çi biket em nabijînê ne. Çunkî me îmana pê hey. Îmaneka hey Bi wucûda Îsraîl û bu'dekî dînî yê Îsraîl ke ev ji kevin de meselen Rebbilalemîn we'dê dayê Tewratê de 2000 sal e tiviya bît Îsraîla mezin li vê menteqê bît û berdewam bît di vê menteqê de îden de'mekê mutleqê dînî yê hey bû. Bes sehyûniyê siyasî wekî Trumpî îhtîmalê hey hinde cara bigehî te wê. nuqtê meselen zextekî li Îsraîl biket, hinde cara bigehîte wê xalê meselen tiştekî biket îhtîmale ne bi dilê Îsraîl meselen wekî xaseten ew îtîfaqîya li gel Hûsiya kiriye Amerîka cuda meselen nêzîkbûnek li Îranê meselen berî şer peyda bît ku ev e ne bi dilê Îsraîl bûye. Îden îhtîmalê hey Amerîka bes ser hindê re ew jî careka dî Bê şert û merc de'meka mutlaq bû Îsraîl ken. Ew jî îhtîmal e sebebekê here serekê hebî ji bilî canibê dînî wehwe sebebê lobî ke lobî zextekî gelekê mezin hey û daxilî muesesatê Emerîkî da evê biryarê çêdikin vêce çi daxilî dam û dezgehên wezareta xaricî bin çi daxilî dam û dezgehên layenên emnî bin yanî wezaratên emnî bin ku û daxilî cenahên siyasî bi taybetî kongresî zextekî gelekî mezin hey, tesîreka geleka mezin hey ku ew e şêt yanî heta em bijîn re'ya reîsekê Emerîkî bedil ket. Û geleka muhîm e bo vê xalê em zivirîne kitêba Mearsheimerî, Stephen Waltî ya ya Lûbî yanî ka ke Lûbî bi navê Lûbî hatî ke çi rol heye çêkirina siyaseta Emerîka de an jî bersiva vê pirsiyarê den ka boçî Emerîka me hinde cara belkû gelek cara di vê tarîxa xasatan heger em tarîxa Netanyahu'yî behs bikin em em çi tarîxê dî behs nekeyin em ji 95ê 96ê heta nûke em behs bikin Îsraîl gelek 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 kiryarê dikirîn an jî handana Amerîka kirî bû gelek kiryara li mantaqê ku net masleheta Amerîka dane an jî em dibêjin net berjewendiyên Amerîka dane. Îhtîmala tu sehkeya mantaqê yanî dijatiya Amerîka zêdetir e lê hatî li mantaqê û eve net berjewendiyên Amerîka dane. Bes ser hindê re jî Amerîka de'meka mutlaq bo Îsraîl ket. Sebebê vê çi ye? Sebebê vê di careka dî zivirîne ve kelûbî rolekê here serekî ye hey di vê hawkêşeyê de. Îden em fikra Îsraîl fikrayekê ser esasê quwetê ye. Wextê ez bijim quwet û te quweteke here mezin peyda kir, di çi key piştî hingê otomatîkî her tiştekê te bivêt Du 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 tiştê te hebin. Beramberî te hemî gavayê zeîf bî. Felestîn zeîf e, an îstîslam e, an îstîslam e, an mirin e. Tamam. Çi sehbeta eve nîne yanî eve ji 96ê were heta nûke tamam piştî Netanyahu hate ser hikmî heta nûke Îsraîl îman dewleta Felestînî nîne. Ke gelek cara reîsê sehyûniyetê em bijî sehyûniyê siyasî îmanê pindê hebû û heta nû jî ev dîbeyte tê nekirin li Amerîka ke heta radekî mecalê hey dewleta Felestînî. Bes Îsraîl îmanê bi dewleta Felestînî ne. Çawa dewletek peyda bî ser hudûdê te û çawa te qenaet hebît mefrûz e tu berfireh bî yan jî kem bijîn quweteka mezin ber. Ev e ji nahiyekê. Û çawa dewletek peyda bît ya xudan siyade ser hudûdê te ke xudan debabe dîyo sibahî bijît wela min jî teyare divên. Ev e tiştekî gelekî mustehîl e. Heger nîmçe dewleteka dewlet dewlet her na peyda bît bes nîmçe qewarek peyda bît yê Felestîniya bes di bin hukmê Îsraîl ve. Hukmekî mutlaq mefrûz e lê biket yê bê sîleh bît temamen. Ê te ê te Libnan mefrûz e quwetek beramberî min nebî ser hudûdê min. Hizbullah vê ti şinav bibem, dirist e. Libnan vê ti heta ez musteedim Libnan jî şinav bibem heger nehête ser ew ew metalibêt min vê tehqîq nekem. Şer e. Zêdetir nîne. Dihême Sûriya. Sûriya tiviya bît Sûriya ka muteşetit ya mucezze ya muqesem peyda bît. Em şên Druza bikeyne dewlet, em şên Kurda bikeyne dewlet û Sûriya ka zeîf peyda bît. Ne peyda bît, dê bi quwet peyda keyn. Di destê xwe dayîne ser mezelen menatiqê Dirûza, digehîne îhtîmale me merê da heta bigehîne menatiqê Kurda meselen bigehîne Furatê li wêrê Kurda bikeyne dew. We ev ev meşrûekê meşrûekê çi ye? Meşrûekê şerî ye yê berfirehbûnê ye. Careka dî li Iraqê naçî bî tehdîd hebî. Ew milîşiyatê di rojekê saroxekê di me werkirî yan bûyne tehdîd bû me yan jî nêzîkî Îranê mefrûz ez ji nav bibem. Îran nefsî tiştî madem tehdîd e bo min û eveş eveş 79ê were û heta nû ke ke em bijîn Îran û Îsraîl berev. Berev du hevrikên here serekî ve çin li mintaqê ke Îsraîl hesab dike tehdîdeka wicûdî ye Îran. Yanî Îran hemî tehdîdeka wicûdî ye. Çi elaqet ne bes bi etomî ve îden tu viya bî ne bes etomî ye ji nav bim. Heta qudreta Îranê ya sewarîxa ji nav bim. Îden siyaseta wê destînana encamê dixwe li Rojhelata Naverast xir hêz e. Û tu viya bi te ji hemiya bi hêztir bim û demeka mutlaq bo Emrîka bes teb'an evê derencamê dixwe tên. Derencamê dixwe û em careka dî jî metirsiyê dixwe tên ser menteqê xirekê û îhtîmale bere findî ve biçin ke şerê mezin peyda bin. Em dê di xeleka bê de dê behsê hindê keyn ke ka çawa em behsê hindê dikin ke Îsraîl di vê projê xwe yê şer an jî heta em şîn navê bikeyne mudemir e bo menteqê ke ke aştî di vê rekê de peyda nabît. Yanî eve dê çi derencam peyda ket xaseten bo mesela nebûna orderî û hebûna bes hêzê yanî siyasatê hêzê. Tirkiya rexekî, Îran rexekî, Em dê xaseten behsê van her du dewleta keyn û ka eve çawa stratejiyatê dixwe an jî ehdafê dixwe yê stratejî li Rojhelata Naverast berqerar ken. Bimînin xêr û silamet.